Dem baş şagirtê me delal. Îro me kimyaya dahuranê beşê didwa em ê temam bikin. Ji mijara me anka hejmara peywirên asîd û bazan. Li cem me asîd û baz hene. Peywirê wan em karin bêjin no hejmara atomê hidrojenê ê asîdan e. Di vir de asîda hidroklorîk hidrojenek cem me heye ji xwe wê yek peywir bi. Asîda sulfurîk du hidrojen tê de ne ji xwe wê du peywir bi. Asîda esîtîk, asîda esîtîk evana asîdên lebatî ne. Bi rastî tim peywirek duwande ye ji ber ku em ji kwî de hesb ji aliyê COOH. Hêla din eveya em jêr dibên cezrê ew rayik rayika a elkîlan. Piştî rayikê COOH tê. COOH ew tim xoce ye û tim jî hidrojenek tenê tê de. Yani dema ku asîdekî lebatî hat COH hidrojenek tê de peywirê me wê yek bin. Di vir de asîda fosforîk sê hidrojen tê de hene sê peywir cem e. Yani wek ku em nas bikin peywirê ê asîdan hejmara hidrojenan di molekola a asîdê de ne. Lê dema ku asîd lebatî be ne hejmara hidrojenê giştî hejmara hidrojenê COOH. Anka li vir sê hidrojen hene îşe me ji wan tune. Hidrojen a COH yek e. Tim asîdên lebatî COH peywirek. Heger du grupê COH hatin ya sê ev rewşek din e. Yani her COH'ek hidrojenek tenê tê de. Asîda fosforîk sê ne me got peywirê sê ne. Wek me got asîd hejmara hidrojena ew peywirin di bazan dijî hejmara hidroksîd OH ew peywire. NaOH sodyum hidroksîd ji xwe OH tenê cem e mana yek peywir cem e. Amonyum hidroksîd ev jî hidroksîdek tenê cem e yek peywir e. Ji xwe magnezyum hidroksîd du OH tê de li vir tê wateya du peywiran. Yani di asîdan de em ê hejmara hidrojena bipîvin, hesibînin û di bazan jî ji xwe hejmara OH a hidroksîda. Hêza asîd û bazan. Dema em dibên asîd yan baz evana bihêzin tê wateya û dema ku avê reaksiyon dibin û dibin eyon. Dema ku wek me got pênasa a Erînos li gorî Erînos ew asîd dema ku avê tê pişfandin çi din eyona a hidrojenê dime. Tamam ew hidrojena han bi avê re reaksiyon dibe û hidronyum dime CO pozitif. Di vir de ez ê çawa nas bikim bê asîd ya baz bihêz e. Dema ku eno asîdek cem me hebin yani dema ku molekol be û bibe eyon heger serê 100% ev molekolana giş bi avê reaksiyon bûn gişa eyon dan me ji xwe ev ya em jê dibên asîdê ê bihêz in ê xurt in. Asîd xurtbûna wan bihêzbûna wan çawa tê pîvan dema ku eyonbûna wan xurt bi yani eyonbûna wan tam bi. Bi giştî molekolê asîdê dibin eyonê pozîtîf û eyonê negatîf. Wek asîdra hidroyûtîk, asîda hidroklorîk, asîda sulfurîk, asîda nitrîk evana asîdê ê bihêz in. Dema ku ez pişaftiyê wan bibim, pişaftiyê wan ê van asîda bi giştî asîd dibin eyonê ê pozîtîf û ê negatîf. Yani eyonbûna wan tam e. Serê 100%. Serê 100%. Eger molekolek cem me hebe ew molekol dibe yani dibe eyonê pozîtîf negatîf. Heger 20 molekol cem ev 20 molekolana giş dibin eyonê pozîtîf negatîf. Molekol çêna molekol bimîne bê eyonbûn. Yani eyonbûna wan tam e. Ji xwe û baz jî bazên xurt wek KOH wek NaOH ev bazana jî baz jî yani bû yani bû manahan jî baz jî KOH NaOH dema ku têkev nav avê de wê ev molekolê han giş bibin eyonê pozîtîf negatîf. Yani anka li vir KOH wê bibe eyona K pozîtîf OH negatîf. Serê 100% yani eyonbûna tam. Û li vir jî NaOH serê 100% wê Na pozîtîf OH bidime. Molekolên tune ne reaksiyon nabin bi avê xwe dimîn. Divê tam bi giş bi avê re reaksiyon bibin ew di avê çareser bibin û yani bi giştî eyonê pozîtîf eyonê negatîf dime. Dera dema ku eyonbûna wan tam be evana ji wan dibên asîd û bazên ê bihêz. Dema ku ne tam be ji xwe kêmî serê 100% be evana em ji wan dibên ê lawaz. Evan ev mînakê li cem me evana asîdê ê bihêzin û ev jî ji xwe bazên ê bihêzin yani ê eyonbûna wan tam e. Serê 100% giş dibin eyon. Pileya eyonbûna esîdan. Pileya eyonbûna esîdan û pileya eyonbûna bazan. Pileya eyonbûna asîdan ev ya jêr min elfa yeksanî tîrbûna hidronyomê li ser C ev ya tê tîrbûna A asîd. Ev ya tîrbûna hidronyom ev ya tîrbûna asîdê. C tîrbûna asîdê A yani asîdê. Yani ez çawa bikim? Piştî ku asîd avêrê çareser bû û eyonê ê hidronyom dan me, ez ê van eyonê hidronyom tîrbûnan bînim û zê belav bikim ser tîrbûna asîtê a tîrbûna asîtê a destpêkê. Yani di vir de tîrbûna asîtê a destpêkê berê ku çareser bibe. Di vir de hidro piştî ku asîd CA berî ku çareser bi avê, wê bi avêr çareser bibe û wê hidronyom bidime. Eger me hidronyom anî, tîrbûna yê me bela kir ser tîrbûna asîdê a destpêkê. Li vir em ê bên asîdê ê yek peywir, ê yek peywir wek HCl ya wek ê CaCCOH. Eger elfa yek derket, yani nerxê wê yek derket, ji xwe tê wateya eno veya asîdên ê bihêz in. Eger kêmî yekê derket, avaya tê wateya eno asîdê me lewaz in. Yani Evana me got ji ê yek peywir ji ber du peywir bê wê rewşa wê awerte be. Eger yek peywir me anî me tîrbûna hidronyomê bela kir ser tîrbûna asîdê a destpêkê a yanî esîdê eger yek derket ji xwe ve tê wateya nû asîda me bihêz e. Kêmî yekê derket asîda me lewaz e. Ji xwe pileya eyonbûnê a bazan jî wê rewşê ye ji dêvla hidronyomê ez ê tîrbûna hidroksîd bibim û ji dêvla Tîrbûna asîdê a destpêkê zê tîrbûna baz a destpêkê dibin. Yani dema ku baz bi avê reaksiyon diş xwe hidroksîd dibe. Dema ku asîd bi avê re çareser dibe xwe hidronyum di ez ê yani evaya em karin bên evaya berhem in û veya ê reaksiyon dibin bi avê ev berhem berhem li jor. Encama dawî zê bela bikim ser encama a yekemî li vir jî tîrbûna asîdê a, a baz a destpêkê ye. Eger ev jî yek derket, encama yek derket ji xwe bazê min bihêz e. Eger kêmî yekê derket ji xwe bazê min lewaz e. Li vir yek kengî yek derkeve dema ku asîdê min ya bazê min yek peywir be. Yani di vir de eger yek derket yek peywir wê çawa be wê bihêz be. Eger kêmî yekê derket ji xwe wê lewaz be. Em ê rahînanekê bi min ser pişaftiya asîda sulfurîk Tîrbûna wê 0,05 mol mol litir kêmekî yek e. Em ê pH'ê wê bipîvin û ji xwe me tîrbûna hîdroksîdê bipîvin. Li vir de pH pH yeksanî kêmekî logarîtmê tîrbûna hîdronyumê. pH gorî zagona Waneya çû me bir kêmekî logarîtm logarîtmê tîrbûna hidronyumê. Ka me li vir tîrbûna hidronyumê çawa derxin? Li cem me H di do SO4 ez ê zêdekî avê bikim wê çi derkev? Her hidrojînek bi molekolek av reaksiyon dibe. Du hidrojîn cem hene gerek du molekol av cem me hebin. Tamam. Du molekolê avê û du hidrojîn du hidronyum didin me. Û ji xwe rayika sulf a sulfat jî wê mirçê bi. Di vê de de çi tê keliya navbêna hidronyum di vê de de ev hidronyum û veya sê ay. Çi tê kelî navbêna her du karan em dibînin li pêşa hidronyuma di do hene û li pêşa asîdê jî yek heye. Em karin têkelîkê di navbêna wan çêkin in û li vir ez karim bêm Tîrbûna hîdronyumê yeksanî di tîrbûna asîdê a destpêkê ji ber li pêşa asîdê yek heyî û li pêşa hîdronyumê di do hene. Fe li vir di tîrbûna hîdronyumê têkeliyayê bi asî bi tîrbûna asîdê a destpêkê berî ku çareser biavêre. Çend derba lê zêdeyî di derba. Di vê de di manayê ez karim bêm tîrbûna hîdronyumê Yeksanî di do tevdanî 0 0 bihnok 0 5 em karin wê bibiçi 0 bihnok 1 û nefsê de kêmekî 1 mol litir kêmekî 1 di vir de me hidronyum çawa derxist divê em nas bikin. Ez ê asîda xwe bi avê rê çareser bikim zê binar bê çend hidronyum derkevû zê tekeliyê nabîna derxim. Asîdê me li vir du peywir e. Du peywir tê dihene du av jê lazim. Her peywira ku bi avê reaksiyon her atomek hidrojînê du hidronyum di li vê de têkeliya di nabêna hidronyum tîrbûna hidronyumê û asîda sulfurîk çi tîrbûna hidronyumê du du derba lê tîrbûna a asîdê destpêkê yê manayê zê hevdan bikim çi derdikeve 0 bi hinok 0 1 yani 10 kêmekî 1 pH xwazê pH wê bibe kêmekî logarîtma. 10 kêmekî yek. Ji xwe ji taybetmendiyê logarîtmanê ev ya ez yani li vê de de ev kêmekî yek ez karim hevdanî pêşî bikim yani pH wê bibe kêmekî yek di hevdanî kêmekî logarîtma diha. Ev ji taybetmendiyê ê logarîtmanê. Yani hêza wê nîjor Tê pêşî û ez bi hevdanî nerxê ê logarîtm dikim. Ji xwe logarîtma 10 wek me got 10 bingeha ê 10 e. Logarîtma dehan ji xwe nerxê wê yek e. Mana ê pH bibe kêmekî yek di hevdanî kêmekî yek logarîtma deha jî yek e. Yani dibe kêmekî yek di hevdanî kêmekî yek ji xwe dibe zêdekî yek. pH mer zêdekî yek derket. pH mer çi derket? Zêdekî yek derket. Ez ê çawa nerxê hîdroksîdê bipîvim? Ji xwe li gorî li gorî eyûnbûna zagon me bir tîrbûna OH di tîrbûna hîdronyumê de yeksanî 10 kêmekî çardeyî. Ev zagon waneye çû me bir. Yani tim di asîd be, wele baz be, wele çaresertî be. Hevdana tîrbûna hîdroksîd di hevdana tîrbûna hîdronyomê de yeksanî 10 kêmekî 14. Ji xwe tîrbûna hîdronyomê çi mer derketî? 10 kêmekî yek. 10 kêmekî yek yani ez bêm hîdroksîd di hevdanî 10 kêmekî yek yeksanî 10 kêmekî 14. Ji xwe wê OH bibe çi? 10 kêmekî 14 belavî 10 kêmekî yek. 10 kêmekî yek mêjor bibin jor bibe 10 kêmekî zêdek yek. Yani kêmek bib jor wê bibi zêdek. Zêdek yek û kêmek 14 wê tîrbûna hîdroksîdê 10 kêmekî 13 mol li ser lître. Yani vir de OH ji çawa tîrbûnayê derxim? OH hevdanî hidronyum yeksanî 10 kêmekî 14. Ji xwe hidronyum 10 kêmekî yek derketiye. Hidronyum 10 kêmekî yek yeksanî 10 kêmekî 14. Ez ê 10 kêmekî 14 belavî 10 kêmekî yek bikim. 10 kêmekî yek dirjor dibe 10 kêmekî zêdekî yek. Kêmekî 14 zêdekî yek ji xwe nerxê wê kêmekî 13 yî. Di vir de tîrbûna hidroksîdê 10 kêmekî 13 mol ser lître. Tamam. Asîdên lewaz û bazên lewaz. Asîdên lewaz ji xwe mînak min mînaka ser wan bin wek asîda asetîk wek mînakekî din ser asîda a formîk wek asîda fosforîk jî û HCOOH. Ev asîdana asîda asetîk, asîda fosforîk û asîda a formîk. Asîdên lewaz in. Çawa em nas dikin vê asîdana lewaz in? Dema ku eyon dibin, eyonbûna wan ne tam. Yani hin ji molekolê wan wek xwe dimînin û çareser nabin bi avê re. Yani ku me îlfayê jêr bir, tîrbûna me tîrbûna a hidronyum bela kir ser tîrbûna a asîdên destpêkî kêmî yekê derdikeve. Ji xwe mînak ser wan ev asîdana û bazên lewaz wek NH4OH wek amonyum hidroksîd ev mînakek ser bazên lewaz e. Amonyum hidroksîd jî dema ku em wê dema em amonya dixin nava avê de ji xwe amonya dibe amonyum hidroksîd. Ev bazaya dema ku ez îlfa jêr bibim yani ez rêjeya A rêjeya jêr bibim rêjeya OH li ser CB yanî tîrbûna a baz a destpêkê ez bînim ev rêjeya han kêmiyekê derdikeve. Tê wateya çi in ev baza a lewaz e. Dema ku rêje kêmiyekê derkev baz lewaz û a asîdan jî dema ku rêje kêmiyekê derkev ev asîdana jî ji xwe lewaz in. Xwecehê eyûnbûna asîd û bazan dema ku ji xwe vana em ji asîd û bazên ê lewaz re dibin yani ne ji ê xurt re dibin. Mînak cem me anka asîdek heye em çawa nas dikin lewaz dibînim di têrêj cem me heye. Yani hevsengî heye. Dema ku têrêjek tenê cem me be yani tê wateya û ev reaksiyona han tam e. Ev reaksiyon tam e û veya bazekî xurt e ya ya asîdekî xurt e. Di vir de asîd li vir dema ku ez di têreja bî em nas bikim ev asîdaya lewaz e. Ev asîdaya lewaz e. Ji xwe xoceha eyûnbûnê kê ew e xoceha a hevsengiyê ye. Dema giz ê dênim yani a eyûnbûnê esîdê. Yeksanî ez tîrbûna berheman hevdanî hev dikim di bar de. Tîrbûna berheman çi ye? Hidronyum di A kêmek de. Ji xwe di kertek cem me heye yani kê A yeksanî kerte hevdana berheman. Li vê de jî heger yek mol cem me hebe hêza wê dibî yek mol. Li vir jî yek mol heye hêz dibi yek mol. Yani du mol bin yan sê mol bijî ez wan dikim hêz. Yani li vir du do be ez li vir deynim du do hêz du do. Li vir sê be ez li vir deynim hêz sê. Ji xwe ez ê berheman bela bikim tîrbûnan li ser çi berê ê reaksiyonin bi hevdû re. Bes ez avê naxême. Ji ber ku qaseya avê xwe cedmîn. Yani ez li vir ez ê tîrbûna a asîd a destpêkê tenê bikim. Çima em av nexiste ji ber qaseya avê xwe ceh û neyê guhertin. Yani li vir dema ku ez pileya eyûnbûnê ji ez yani xoceha eyûnbûnê ji asîdekê re bibim ez çawa dikim? Tîrbûna hidronyum hevdanî rayika a ku ji asîdê derketiye belavî tîrbûna asîdê a destpêkê. Av nakevê ji ber çê ji ber qaseya avê xoceyê. Vî awayî jî ku dema ku ez bazekî bibim. Li vir de di tîrê jem me hene tê wateya û baz ji xwe lewaz e. Li vir de asîd ez datînim a ji xwe bazî deynim bê. Ew jî berhema tîrbûna berhema ez ê wan hevdanê hevdû bikim bî aç bî aç tîrbûna wê hevdanî o aç Belavî ê çi ê reaksiyon dim. Ji xwe ez avê car dî naxîme ji ber av tîrbûna ê xoceyê zêdeyînim ser tîrbûna a baz a destpêk. Yani li vir de dema ku asîd dema baz cem hebe tîrbûna berheman ez berhemê ê derketine ez bela dikim a asîdê ser çi belavî tîrbûna asîdê a destpêkê li vir jî tîrbûna baz a destpêk. Tam ji xwe me re hînanekê şirove bikin. Eger xoceha eyûnbûna esîda esîtîk di do di hevdanî 10 kêmekî 5 be û tîrbûna wênî destpêkê 0,05 mol ser litir be, hevsengiya eyûnbûnê binivîsin û tîrbûna OH bipîvin û pH bipîvin. Ji xwe hevsengiya eyûnbûnê bi avê re ye. Dema ku ev asîd bi avê reaksiyon dibe ya tê çareserkirin, Hidronyum didime û rayika asîta didime. Bes di vir de ev asîda han asîdek lewaz e. Ji bo divê ez di tîreja deynim. Di tîrej pişkî şîrove bikim. Dema ku asîd bi avê re reaksiyon dibe hidronyum didime û asîtat didime. Bes asîd lewaz e. Asîtat û hidronyum cardî bi hevdû reaksiyon dibin û avê û û çi didin me? Asîda asîtîk didin me. Yani reaksiyon di aliya çêdibe. Reaksiyonek Di aliya çêdibe. Piştî ku tîrbûn yanî çawa dibe hevsengî çêdibe tîrbûn ez karim deynîm. Yanî piştî ku di reaksiyon çêdibe ji her du hêla ji hêla rastê û ji hêla çepê. Yanî tîrêja jor ji hêla çepê tê. Tîrêja binî yanî ji hêla rastê dire heta ku hevsengî çêdibe. Ji xwe tîrbûna a asîdê 0,05 ev ya tîrbûna a destpêkê. Berî ku çareser bibe ji xwe tîrbûna hidronyum 0 e û tîrbûna asîta jî 0. Ji ber hîn ku bi avê re çareser nebûye. Piştî ku hevsengî çêbi eva han a destpêkê eva han a hevsengiyê ye. Piştî ku hevsengî çêdibe ez karim bêm beşek beşek ji asîdê eyonbûn pêr çêdibe ji ber ku asîd lawaz e. Bi giştî bi giştî yani anka ku asîd xurt baya wê li vê de ji dêla x û x mînê 0,05 danî ba yani serê sedî sed bû. Bes cem me asîd lewaz e wê hinek jê em ê tîpa yani wek x em ê bibin hinek jê de eyîne. Di vir de Ji bo çi min danî x? Asîd pêşiya me molek e. Eger molek be zêdeynim kêmekî x yanî û heger du mol be zêdeynim kêmekî du x û eger sê mol be li vir be ez zêdeynim kêmekî sê x. Wek li vir jî molekê min danî li vir kêmekî ji ber kêm bû. Li vir zêdekin ji ber çawa dibin? Zêde dibin. Li vir zêdekin ji ber çawa? Zêde dibin. Fe li vir çima me danî kêmekî x ji ber beşek ji asîdê eyûnbûn pêr çêbû û li vir de Yani em X wek vî miqdarî cem me hidronyum çêbû û esîtat çêbû. Di vir de nerxê X çima X ji ber vir molek. Di mol ba min ê danî ba di do sê mol ba min ê danî ba sê. Li vir jî yeke ez datîm zêdekî X. Di do ba min ê danî ba di do X. Li vir mînak sê be min ê danî ba sê X. Rexê yekê kêm dibe ji ber hinek asîd eyon dibe. Li vî rexî zêde dibe ji ber evana sifir bûn zêde bûn bû zêdekî X. Di vir de anka Ka Ka wek me got em ê tîrbûna berhema bela bikin ser tîrbûna a asîdê. Aç zêdekî di asîta di belavî CH COO H. Yani çawa dikim? Ez tîrbûna berheman dibim, ez bela dikim ser tîrbûna asîd a destpêk. Ka li vir li vir x û li vir x me danî. Yani x hevdanî x û li vir 0 bi hinok 0 5 kêmekî x. Yani ê bibe x dam li ser 0 bi hinok 0 5 kêmekî x. Ji xwe li vir. X û 0 bi hinok 0 5. Ji ber me got asîd lewaz e, ev nerxê X ê got bieyîn wê gelkî hindik bi. Yanî wê X X wê gelkî biçûktir bi, wê gelekî biçûçiktir bi ji 0 bi hinok 0 5. Ji ber çi wê X gelekî biçûktir bi 0 bi hinok 0 5? Ji ber got asîda me lewaz e û gelekî eyon nabe. Yanî tişê eyon bibe jê X wê gelekî hindik bi. Ji ber vê yekê X kêmekî X wê pir biçûktir bi 0 bi hinok 0 5. Em nema nirxê X datîn yanî em karin piştguhê xwe em piştguh bikin. Ka wê bibe X dan li ser 0 bi hinok 0 5. Ji ber ev nirxaya biçûk wek û tune. Di vir de anka Ka cem e xoceha eyonbûnê li cem e çi xwe seyî di do hevdanî 10 kêmekî 5 Yeksanî X dam li ser 0 bêhnok 0 5. Jixwe vir baranê yeke ez ê her du aliya hevdan bikim wê bibe X dam wê bibe di do di hevdanî 10 kêmekî 5 de di hevdanî 0 bêhnok 0 5 wê bibe 10 kêmekî 6. 10 kêmekî 6 jixwe 10 kêmekî 6 em karin va alî va alî çareser çareser bikim dawî bikin. X dam çim mer derket? 10 kêmekî 6 eger me kokdama her du aliya bir ji xwe x bibe 10 kêmekî sisê. Ez vegerim x x dikaribe tîrbûna a esîtatayê jî û tîrbûna a hidronyum. Mana em karin bê 10 kêmek sê û yeksa yani em mol li ser litir û û tîrbûna hidronyum. Ji ber vegeriyam x x çi? X hidronyum x rayekî jî. Me divê de de 10 kêmekî sê yani hidronyum tîrbûnayê 10 kêmekî sê mol ser litre. Li vir em ê OH çawa pîvin? Li gorî hevdana A OH di hidronyum de ji xwe me bir ev zagona han 10 kêmekî çardeyî. OH hidronyum çi xwe me derket? Hevdanî 10 kêmekî sê 10 kêmekî 14 û li vir hidroksîd wê bibe 10 kêmekî 14 belavî 10 kêmekî sê. 10 kêmekî so em ê bin jorê bibe 10 kêmekî zêdekî sê ji xwe encama menî dawî 10 kêmekî 11 mol ser litir dikir. Yani tîrbûna hidroksîdê 10 kêmekî 11 mol ser litir. pH pH xwe pH wek zagona me birî kêmekî logaritma tîrbûna hidronyumê. Ji xwe hidronyum mer derket 10 kêmekî sê pH kêmekî logaritma 10 kêmekî sê. Kuş taybetmendiyê logaritm hêz tê pêşawê ji hevdanî wê dikim. Wê bibe pH kêmekî sê hevdanî kêmekî logaritma dehan. Û logaritma dehan ji xwe nerxê wê yek e yani pH bibe kêmekî sê di hevdanî kêmekî yek ji ber kêmekî yek me got nerxê yek yek e bû çi encama dawî zêdekî sê yani pH me sê derdikeve. Navkirina xuyan. Taban navkirina xuyan a ka cem me hin asîd cem me hene HNO3 asîda nîtrîk, asîda sulfurîk, asîda hîdroklorîk, asîda asîtîk. Dema ku ku asîd reaksiyon dibe ji xwe rayika dime. Asîda nîtrîk rayika nîtrat dime. Asîda sulfurîk sulfat dime. Asîda hîdroklorîk klorat dime. Asîda asîtîk asîtat dime. Ji xwe dema ku ez xuyan navê wan deynim xwe beşê wênî beşê wênî ê çepê ji xwe ya metalê kanzayê û yan jî amonyum yani beşê xuyan beşê ê pozîtîf ê hêla çepê ji xwe ya amonyumê û bi giştî wê kanza be yani metal be wek mesela potasyum wek zirîç risas yani wek hesin wek vê de potasyum me danî vê de ji ber ku veya asîdekî yani rayîka ê lebatî ew ya rewşa ê awarteyê. Ka me çawa nav deyîn? Divê de. Divê de wek zimanê Kurdî bi zimanê Latînî em ji hêla çepê datîn. Em ê ji vir bibe ji nû Navê kanzaya me çi? Potasyum. Potasyum. Ji xwe rayîka me nîtrat. Netrat. Yani navê vê xwe yê potasyum netrat. Hevhêza potasyum hevhêzek wê tenê heye yek heye. Dema ku hevhêzek nehewcîn ez li vir hevhêza a potasyum bim. Yani hevhêza çi lê zêde dikim? Hevhêza kanza tenê ez zêde dikim. Di vir de. Zirîç yan risas cem me heye. Li vir zêdeynim zirîç. Û rayika me netrat. Lê zirîç di hevê zêwê hene. Di do heye û çar heye. Ji bo ez nas bikim bê cureya vê xwiyê çi divê ez li vir çi zêde bikim? Hevhêza wê. Hevhêza zirîcê di vir de di doy. Hevhêza zirîcê li vir di doy ez ê di do bi latînî deynim. Ji ber çi ez dema go dema go kanza yan metal di hevhêzê wê hebin divê ez hevhêza yê diyar bikim ji bo ez cureya xwe nas bikim. Yani li vê de zirîc nitrat. Ez li vir datînim di do ji ber çi ji bo ez nas bikim bê hevhêza a zirîcê li vir di do ji ber di do jî heye û çar heye. Ez bêm ser Xuya siya. Navê kanza ya element cem çi? Hesin. Hesin. Ji rayika me nitrat. Çend hevhêzê hesin hene? Du hevhêzê me hene. Du do hene û sê hene. Li vê de hevhêza hesin di vir de ji ber hevzin ev hevhêza hesin. Sisê ye. Divê li vir deynim sisê. Ji bo ez cureya xwe derxim hevhêza a sê û hevhêza do yani anka FeNO sê di do jî heye û sê jî heye. Ji bo ez cureya xwe diyar bikim. Yani ez navê çi datînim? Ez navê kanza datînim. Navê rayikê eger hevhêzek tenê hebe ji kanza re ez danayînim. Eger di hevhêz be divê ez wê hevhêza han diyar bikim. Di vir de di vir de yani anka veya asîdekî yani veya rayika asîdê ê ê çi ê lebatî ye. Ez navê kanza berî ê rayikê datînim. Wala rewşa awarteyê manezê li vir deynim çi? Potasyum Potasyum asîtat. Nahojin el vir deynim yek ji ber potasyum hevêza wê yek tenê. Li vir sifir cem heye. Sifir. Sifir asîtat. Sifir asîtat yani li vir me got dema got heyberê yani asîd lebatî be ê got hidroksîtê de COO ez ê çawa bikim ez ewilî navê kanza datîm dûra ê navê rayikê sifir asîtat lê hevhêzê hevhêzê ê sifir çend in yek heye û di do heye di vê de di hevhêza sifir di doyê lê nivamê di do dayê rayikê manayê divê li vir deynim di do. Li vir NaHSO4. Sodyum li vir li vir HSO4 ne SO4 yani SO4 halê xwe bi navê sulfat. Eger HSO4 bi em jêr dibên bî sulfat. Yani dema ku hidrojenekî asîdî tê dibîn em jêr dibên bî. Yani li vê de ez ê bêm çi? Sodyum bî Sulfat. Sodyum bîsulfat. Çima em dananî sodyum sulfat? Ji ber hîdrojenekî asîdî tê dimayê. Û li vir de ez danayînim yek hevêza sodyum ji ber hevêza sodyum yek tenê. Li binî alumînyum. Alumînyum sulfat. Zij Awil iş deynim alumînyum deynim. Dûra sulfat hevhêza alumînyum zêdek sê hevhêzek tenê niha jîn el vir deynim sê. Sodyum karbonat. Sodyum karbonat. Sodyum karbonat li vir jî nehewcin ez deynim yek ji ber hevhêzê sodyum yek tenê ye. Li vir kalsiyum karbonat yani ez kanza datîm dûra navê rayika a esîdî û ji xwe kalsiyum hevhêzek wê heye jî nehewcin el vir deyim di do ji ber dema ku di hevhêze be ez datînim. Mg ev e magnezyum. Magnezyum Li vir aça a asîdî yekê dimayê. Li vir ez nabêm karbonat ez ê bêm bîkarbonat. Magnezyum bîkarbonat. Ji xwe hevhêza hevhêza magnezyum di doyî ne di hevhêzin yek tenê hê zêdekî do niha jî el vir deynim di do. Tamam. Yani lêvegereke min bin em ê ewilî çi deynin? Navê kanzamê deynin. Eger amonyum hebe zê navê amonyum deynim. Piştî wê zê navê rayikê deynim. Eger kanzamê xwedî di hevhêz bi divê ez hevhêza wê diyar bikim. Wek li vê de di zîrîç di dosyeyê divê ez diyar bikim ji bo ez her du cureyê xuyan şevdû nas bikim. Pişaftiyên avî yên xuyan. Pişaftiyên avên ya xuyan ji xwe sê curê wan. Sê curê wan curak jê mînakek ser û dema go NaCl ji çi tê? Ji asîdek xurt tê HCl û ji bazek xurt tê NaOH. Dema go asîd û baz xurt bin her du hêzê wan bi hevdûr dire û çi cem çê dibe? Asîdekî yanî ew çareserbûna yê hevseng dibe û pH yê dibe heft. Çima dibe heft? Ji ber ku asîd xurt e, yanî NaCl ji asîda HCl hatî, ji hidroksîda NaOH hatin. Asîda xurt û baza xurt e, hêza wan her du bi hevdûr dirin û pH wê dayî wê hevseng bû wê heft be. NH4Cl ev e ya ji asîda hîdroklorîk hatî, asîdek bihêz, xurt e û ji hidroksîd amonyum hidroksîd hatî bazekî lewaz e. Fe asîd xurt be û baz lewaz be wê çilo be wê piçkî asîd ji bazê xurtir be wê pH wê kêmî hefta derkeve. Çima pH kê hefta li gorî ino me asîdê here. Wê pH çi derkeve? Kêmî hefta derkeve ji ber ino asîd ji baz xurtir e wê taybetmendiyê asîdî bêtir bin. Dema ku taybetmendiyê asîdî bêtir bin ji xwe pH me kêmî heftayî. Mînakek din xwe Esîtat yani potasyum esîtat. Potasyum ji KOH hatî bazekî xurt e, ji xwe esîtat ji asîda a esîtîk hatî asîdekî lewaz e. Dema ku asîd lewaz be û ji xwe baz xurt be wê taybetmendî çi ê bazan xurtir bin yani wê ewlewî ji baz re be. Dema ku yani wê ça wê yani ava wê çawa be wê baz be. Dema ku baz be divê pH me derkeve zêdekî hefta. Ta vê de me wana xwe tamam dawî kir. Tamam şagirtê me anka me pirsên nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yekemîn dibê peyvên gon bin wan xêzkirî xêzkirîne çewtên wan sererast bikin. Asîda karbonîk H2CO3 sê proton sê protonan dihewîne. Taban asîda karbonîk H2 ji xwe ne sê protona dihewîn, du protona dihewîn, du proton, ne sê proton. A di dua li gorî teyora Erînos asîd heybera ku di encama pişeftbûna wê ya di nav avê de eyona OH dide. Asîd ji xwe eyona H pozîtîv dide, ne OH dide. A pirsa siya asîda bi kanzeyên aktîv re dikevin reaksiyon û gazên oksîjînê derdikeve. Dema ku asîd dikeve reaksiyonê bi kanza re ji xwe gaza hîdrojînê derdikeve, ne gaza oksîjînê. Yani gaz a hîdrojîn H dido ne O dido. Pirsan di duan bendên li jêr şîrove bikin. Dibê asîda sulfurîk xwedî du cûreyên xwe yan. Asîda sulfurîk asîda sulfurîk H2SO4 ji xwe du peywir tê din. Du H tê din. Rayika sulfat jî cê çêdibe û rayika bîsulfat jî cê çêdibe. Dema em wê reaksiyon bikin mesela bi sodyum re hidroksîd re ji xwe sulfat re di ev ya H Bîsulfat bi sodyum sodyum bîsulfat dime û ji xwe hidroksîda sodyum sulfat e sodyum sulfat dim yani bîsulfat heye û sulfat heye. Evana her du dibin du cure yani xwe yên bîsulfat çê dikin û xwe yên ê sulfat çê dikin ji ber du hidrojîn tê de. Dema hidrojînek tenê çareser bibe ew ye bîsulfat. Dema du hidrojîn ew sulfat e du cure wê mer hene. Hejmara hîdrojînî pH ya pişaftî ya amonyum klorayid ji heftan kêmtir e. Amonyum klorayid sembola NH4Cl e. Ji çi hatî? Ji baza hîdroksîda amonyum hatî û asîda hîdroklorad hatî. Hîdroksîda amonyum, amonyum hîdroksîd bazekî lewaz e û HCl asîdekî bihêz e. Fe hêza a asîdê bêtir ji hêza a baz e. Ji xwe wê wê pişaftî xwe ya derkeve ji xwe wê bi ser asîdbûnê bi here wê pH'ê wê kêmî hefta bi ji ber ku û asîd ji baz xurtir. Pirsa menî çara. Têgeha zanistî ya guncaw binivîsinin. A menî yekemîn dibê çi? Heyberên kîmyayî yên ku rengê wan bi guhertina hewlêrê tên guhertin. Taban evaya em jêr dibên vedîner. Em jêr dibên vedîner. Heybera ku dema di avê de tê pişaftin eyona hîdrojînê ya pozîtîv ya pozîtîv derdikeve em jê dibên esîda arînos. A din heybera derdikeve dema ku esîd protonekî dide. Dema ku esîd protonekî dide heybera derdikeve em jê dibên baza pêreyî. Yani esîd bazê dide û baz esîdê dide. Çar, Şêweya ji bo nîşankirina pileya esîdbûnê an jî bazbûna pişaftiyên nirxên 0 ta 14 ji xwe em jêr dibin pH. Pirsa menî a pênca vê graftiyê vê giriftariyê çare bikin. Ger xocaha eyonbûna amonya NH3 di do hevdanî deh kêmekî pênc de ye û tîrbûna wê ya destpêkê jî ji xwe me sererast bikin ne sifir bêhnok sifir doy sifir bêhnok sifir pênc e û xwesteka me yekemîn jî şaştîk de heye hev hevkêşeya eyonbûna ne esîda esîtîk a amonya a amonya me derxin Binivîsin. Li wê de me got em ê sererast bikin sifir bêhnok sifir du em ê bikin sifir bêhnok sifir pênc û di xwesteka me yekemîn asîda asîtîk em ê bikin amonya jî wê. Û xwesteka di dua tîrbûna. Tûrbîna hidronyum bipîvin û asya pH bipîvin. Ji NH3 zêdekî avê ji xwe bergo bazekî lewazê du tîrêj hene, amonyum û OH didin. Tîrbûna menî destpêkê 0 bêhnok 0 5 ji xwe berî go çareser bibe, tîrbûna amonyum û hidroksîdê 0 ji ber hîn go çareser nebûn. Li vir kêmekî X ji ber vir molek tenê yanî qase qaseyek wek X çareser dibe. Li vir molekim li vir molekim danî. Ev ya kêm dibû li vir her kêm molekim li vir min zêdek danî. Yani ev X an kêm dibe û li vir zêde dibe yani tên eyonkirin. Xoca eyonbûnê a bazan ji xwe me got tîrbûna a berheman a NH4 OH em wê hevdanî hevdû dikin û em bela dikin tîrbûna a amonyum a hevsengiyê. Ji xwe veya ê destpêkê û veya a hevsengiyê. A hevsengiyê 0 bênok 05 kêmekî x e. Ji xwe li vir nerxê x pir biçûk yanî em nerxê x ji ber 0 bênok 05 pir biçûk e ji ber ji ber ku baza me pir lewaz e. Yani em piştguhkirina wê em ê nerxê bikin çi? Em ê bikin 0. Di vir KB bibe x hevdanî x xwe dibe x dam li ser belavî 0 bêhnok 05 nerxê KB di dod hevdanî 10 kêmekî 5 de dema ku her du hevdanî hev bikim wê bibe x dam 0 bêhnok 05 hevdanî di duwa de di hevdanî 10 kêmekî 5 de ji xwe 0 bêhnok 05 di hevdanî duwa de 0 bêhnok yekî yani 10 kêmekî 1 10 kêmekî 1 û 10 kêmekî 5 encamê dawî 10 kêmekî 6 derdikeve. Ge ez kokdama her du aliya bibim wê x bibe 10 kêmekî 3 mol ser litir. Ez vegerim x nerxê amonyum û x nerxê OH yani li vir dema me x derxist 10 kêmekî 3 tîrbûna a hidroksîdê jî. Û zagona zagona a avêd me birin û dema me got tîrbûna OH di hidronyumê de yeksanî 10 kêmekî 4 ev zagona han xoceyî. Hidronyum wê bibe 10 kêmekî 14 belavî tîrbûna hidroksîdê tîrbûna hidroksîdê ji xwe ji xwe sê 10 kêmekî 3 ye. 10 kêmekî 3 em wê bibin jor wê hêzayê bibe zêdekî 3 kêmekî 14 zêdekî 3 ji xwe kêmekî 11 ye. pH kêmekî logaritma hidronyumê tîrbûna hidronyumê kêmekî logaritma 10 kêmekî 11 ji xwe me got hêz tê pêşa logaritmê û hevdan çêdibe wê bibe kêmekî 11 di hevdanî kêmekî logaritma 10 di û logaritma 10 nerxê wê yek e kêmekî 11 kêmekî yek ji xwe zêdekî 11 derdikeve. Ta vê de me pirsê xwe nî nerxandinê dawî kir.